Êvar baş, êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li diasporayê, êvar baş hemû kesê nuha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diasporayê. Temaşevanên hêja em îro bi bernameyek nû dîsa bi we re ne. Îşev mêvanê min doktorekî Kurd, doktorekî çalak, dilsoz û xebatkarê doza Kurdî, her wiha xebatkarê mirovatiyê wek doktorê hewarçûnê emergency kar dike. Ew li gelek welatan û navnetewî xizmet kiriye û hîn jî dike. Hema bêje hemû problemên kurdayatiyê wî eleqedar dike û eleqedar kiriye û her wiha xebat jî kiriye û li gor xwe fikiriye û li çareseriya geriyaye. Mêvanê min birêz Doktor Ekrem Nasan e. Birêz Doktor Ekrem Nasan tu bi xêr hatî? Tu bi xêr hatî, ser sero, ser hez û çava, ser bilindim nîvanê te bim, cenabet û Çarpel Medya zor spas dikim ku ev şans da me ku em dengê dengek ji dengê diaspora bi miletê xwe naskirin bidin. Zor spas. Belê, em jî gelekî kêfxweş in ku em doktorekî mîna te û dilsozekî Kurdistanî bibin mêvanê me û em bi Kurdiya xwe ya zelal sohbeta xwe bikin. Ji xwe dengê diaspora, dengê Kurdistaniyên li diaspora ye. Ji bo me ciyê kêfxweşiyê ku tu îşev mêvanê bernameya min ê. Dîsa xêrhatina te dikim serseran serçavan. Belê, doktor em bi hinekî bi nasîna te dest pê bikin bi qasî ku tu dixwazî em xwe bidinasîn. Doktor Ekrem Nasan ji kîjan herêma Kurdistanê ye, li ku mezin bûye, li kîjan kolanê, kîjan bajarî zaroktiya wî derbas bûye, hinekî bi kurtî em Doktor Ekrem Nasanê Kurdistanê nas bikin. Dûr em ê werin diaspora. Sersero spas ji bo gotinê cenabet spas bo tarîfname name te bû min. Belê te bi vê pirsê çîçek hinek birîn jî vebûn. Ez bi xwe ji Efrînê min ji çiyayê Kurmênc û li Efrînê li herêmê Efrînê 365 gund in. Tenya li bilind li çiya heft gund hene li dûrdûrê çiya ne û em xwe ji gundê Gewanda me ji malbatê bijirekim û ew heft gundino li ser deştikê de tên avakirin bi war dibîn meydana. Ew meydana bi xwe cara neketî bin destî dagir kiro. Her dem bi serê xwe bûye û adet û teqalîdê xwe jî bi xwe hene. Gava tu li meydana biskine, tu li ser milê xwe rast binirê, tê nizîkî 90 kîlometr ne ne dûr bîn nizîk tê çiyayê gewr binirê. Belê. Çiyayê gewr em Kurd dibîn çiyayê gewr bi xwe çiyayê Emanos in û Tirkû terceme kir kir gawir dax. Yani çiya kir dax û gewr kir gawir. Hiç nav ji wir tê belê. Ti manası hone çiyayê gewr til dûr ve lê binere dem porsipiyê serê xwe sipiyê gewr e berf li ser e. Belê belê. Ji ku çoyê gewr e ne çoyê gewr e. û Erebo jî ew navo tercemanê erebî kirin no ew jî dibîn Cebel el Kafir. Wan ji Tirkî werger kiriye. Erê. Fa tu zanê esîl li ku ye û eslê xwe li ku ye û çiya xwe li ku ye. Efrînê bi xwe tarîxekî zor kevn e. Yekem însan Homo sapiens ê berî me nêzîkî 100,000, 100,000, 80,000, 120,000 sal berî îro li wir însanên Neanderthale dîtine. Kurik û peyak li şikeftê de dîtine, şikeftê dûdirî li Efrînê de ye. Ewa taro dibêje ku însan wê demê cara yekem mirov miriyê xwe dikir tirbê, vedişart. Yani ne wek çûla dihişt li berê ku. Gur wan bixwin yo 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 ew bixwe peyê xwe vedişordin miriyê xwe ew li Efrînê bûye. Û ji demê Neandertala to îro zûr hedaret û zûr kultur û zûr hatina Efrînê heysiyîn bûne Hîtîte, Rom bû, Yunan bû, Bizans bû, Faris bû, Hindistan bû, Fer'ûnê Misirê bûn, Aramî bûn, Yahûdî bûn, Musliman bûn, Faris bûn, yani hemî millet hatin û her milletekî şûnê xwe hedaret hiştiye. Belê, belê. Û milletê Efrînê ji bo wê yani hem bi kurdiyetê xwe ser bilind e, hem bi kulturê xwe ser bilind e. Belê. Yani kulturê xwe bi zaniyê xwe dijî. Herêma Efrînê bi tarîxzanê zanyarî dibêjin herêmê bajarê mirî. Li herêma Efrînê zor bajar hebûn wek Çîryos, Kelehûrî, wek Bered, wek Kelê Sîmon yanî evna bajarin tarîxî ne bes mirdî ne. Kelehûrî min bihîst niha Tirkû hat şûnda ti asar nehiştin, ti tarîx nehiştin. Ev xweş ser wê. Bes tê bîrê min wenkî xweş tiştî tê bîrê min li meydana li gundê me gava bûkek dihat li sîwar li sîwarî mayînê dikirin û dibirin malê zêve. Em genc û xort û kurek û zar û em diçûn pêşê me ber neda to tiştî bi me bin. Yo birinc bû, yo gêrmi bû, yê zêt bû. Yo jî em diçûn gund her malbatkê tiştek dida me em dihatin nav tirbê xwe. Nav tirbê mezelê xwe. Me li wê derê şan û şanî dikir. Yani ew tirbê li hember gundê me, hember malê me, hovînî me li der xew dikir, em şiyar dibûn me li miriyê xwe dinî. Zivistan li hundir me xew dikir, me derî vedikir miriyê me li pişê me bû. Yani tefaulekî me û malbatê me û kevnê me herdem hebûye. Û gava tu diçû nav rez, nav tiri, te tiri dayno, te dîdno ser mezelê bapîrê xwe. Yanî tişkî xweş bû. Îro şerê berî vê du sala eskerê Tirkû bi îrhabiyet Erebo bi taybet El Nusra û El Qaide û leşkerê azad ew malbat hemî anîn kirin çavê me Kurd derxistin ji malê xwe ji malê min do jî û em dagir kirin. Lê ew problemê tevî gewre di belkî ew bi rasismos e, erqjiliqê ye. Bi çi rengî tu zanê însanek erqjiliqê ye yan bi çi rengî tu zanê necatperest e, bi çi rengî tu zanê eva rasist e. Gava kulturê te xerab bike. Gava mezelê te xerab bike. Gava darê te bibire. Gava êrîşê te bike di hundir te. Te tuneyî bike. Tu ne tişt dike. Zimanê te ne ziman e. Adatê te ne adat in. Tu ne medeniyet e. Tu ne însan e. Gava tu ji însaniyetê derxist, ku ne her tiştî bi serê te bike. Ev 70 salî, 80 salî bi serê me Kurdistanê dibiye, niha li Efrînê zêdetir bûye. Yani ji 95 95% milletê Çiyayê Kurmênc niha 10% 15% man. Koçberî gelek û gelek vê gavê. Belê. Doktor tu kengî te kengî koçî tu kengî koçî Ewropa bû ya jî tu kengî ji Efrîna rengîn Efrîna ku tu behsa çanda wê dikî tu kengî ji Efrînê derketî? 1974 bi biryara xwe stand ew derkevim û min çû xatirê xwe ji malbatê xwe kir. Mamê min li gund bû, mamê min ji milet mela ye. Min got mam xwe hefîzî ez dikim ez diçim. Mamê min du got min re gotin ta îro di serê min de ye. Got kurê min em Kurd erdê xwe bernadin. Tenya ji bo du tişta em erdê xwe berdin. Yek bû xwendinê, yek bû kar. Tu sebebî sêwemîn tune ku Kurd erdê xwe berde. Welatê xwe bihêle. Penaber bibe. Got temaşa ke eşîr Kurdo şerê Osmanliya kirin, surgînî Tarablus Lîbya kirin, salekê nema peya vegerin Kurdistanê. Belê. Ê min ez bo xwendinê rêketim û ez hatim destpêk ez nebîbim 18 salî jî. Çünkü ez bîbim 18 ez ê biçûm eskerê Erebo. Ez jî filtiyo. Hatim bûne li bûne salekê sal nîvekê ziman bixwîne û studiyên kolej bike û war ew bike û heta ser piyê xwe biskine dem dixwaze, cefa dixwaze, kar dixwaze, dost dixwazin. Min fîzîk dest pê kir. û min bûne fîzîk dest pê kir paşê ez hatim Unîversîteyê Rûr ê Bochum min li wir bi medîsîn dest pê kir û min temam kir. Doktor ev meyla te ya medîsîn a doktoriyê kengî dest pê kir ji ku hat? Yanî çi kir ku tu yanî te got te fîzîk xwend çi kir ku tu vî beşî bixwîne? Zor spas be pirsê xwedê pirs kirin de. Tu zanê ême em Kurdê Efrînê eqliyetî me çike çito ye. Em yek eşîretî nav me niye. Duwem dîn jî nav me niye. Yani bila kes şaşî fehm neke dîn yanî nabe ez wala tu giring bo dînî min bigire. Ew no. Tu Êzîdî ye, tu Elewî ye, tu Sunnî ye, em Kurd in. Û ê sêwemîn di 1950 de tiştek li nav Efrîniya belav bû ku Ermenî senatkar in, Kurd xwendekar in. Fe ême em hemî çûn xwendinê, çûn mektebê. Û di mektebê de jî bi rastî zikriyatê min zor xweş hene, bekalorya yani bekaloriyat abitur min li Helebê bir. Û li wir her yek hêviyê xwe heye, xwestekê xwe heye û tu biçe derî welat gereke tiştek bibe tu ew bike. Wê demê min digot tu derket ya tib, medîsîn yan jî hendese. Bes niha ev keçê xwe re kurê xwe re dibîm wa çi xwend bixwînin. Hemî yek e. Belê, belê. Ya girîng ku xwendinek civakî ya jî xwendinek bilind be ku karibin bi kêrî civakê werin û belê. Belê. Doktor ez herdem ji mêvanê xwe dipirsim. Mêvanê min î ku li diaspora ku xebata kurdeyatî û civaka kurd ku mîna te xizmetê dikin ez dibêjim hişmendî û hestên kurdeyatiyê û xebata ji bo kurdeyatiyê li ba te kengî û çawa dest pê kir çima ew qasî dilê te bi ser xebata kurdî de ye çi tesîr li te kiriye ku tu vê xebatê dikî? Ez ê dîsa vegerim wek min gotî ew pelê darê û pîkê darê ji kûkê xwe nabe. Kûkê me yanî malbatê me me şerê Fransa kiriye. Û ez dixwazim tişkê vir bêjim belkî her kes nizanibe. Trump got Kurdo piştgirtiye me nekir li Normandî. Bes Xwedê zane Trump tarîxê Efrînê nexwendiye. Çünkü Efrîna me şerê dagirkerê Fransa kir. Û dagirkerê Fransa ê li Efrînê ne hêzî De Gaulleê azad bû, dagirker hêzî Fransayê Fîşî bû. Yani Nazî bû. Yani Efrîna me bi çek şerê Naziya kiriye. Di vî şerî de em ne ew hêzan ku em şerê Fransa bikin, em penaber bû. Ew dema jî sinûr tune bû. Kurdistan ne ev Kurdistanê wek îro mayîn û der bû. Em ke ku da biçin? Em çûn Entabê, Dêlûkê. Fa bapîrê min, pitka min, mamê min hemî li mizgeftê Entabê multecî bûn, penaber bûn. Mamê min ê tevî biçûk navê xwe Elî bû. Dayçê min ê pîr yekcar û heşê wê li serê wê diçû tim digot Elî Elî. Me pirsiya Elî kî ye? Got Elî kurê wê tevî biçûk bû. Gava mirî nan tune bû. Yani ev evê min ew kiriye kûkê me daye di malbatê me daye di herîmê me daye çiyayê me daye. Û te bêrê min diya min got, Xweda rehma xwe lê ke. Got kurê min Ekrem, te bes tuxturdaqe xelas kir te salekê bû miletê Kurd bişoxle. Ê bê niha bî 30 sal. Tu hî jî kar dikî, hî jî xebat. Erê hîn wasiyetê diya min e, sala xwe. Mîna sala temam nekiriye. Belê. Doktor wextê tu hat Almanya wek xortekî ciwan nûgiyaştî bi hewesa ku bixwînî û bikarîbê ji civaka xwe re xizmetekê bikî. Tu pêrgî wek xortekî Kurd tu li çi zehmetiya rast hatî? Xwendin çawa bû, rewş çawa bû, wê demê çawa bû Almanya ji bo xortekî Kurd? Bi Xwedê ez bo cenabet rastî bêjim. 1973, 74, 75 gava me re hat Almanya ke gencek nebî 18 salî çentok jê re 200 mark tî dane rewşkî zor zor e. Yekem finans zor e. Duwem xwendinî zor e. Sêwem bürokrasî zor e. Çarem bi hev hemî kar zor e. Va tiştana demekî zor zor ser me derbas bû û zor wextek mixêst hetanî merwarê ser piyê xwe. Lê bi rastî jî zor xelkê jî alî karê min kir. Yani Kurd hebûn. Erê, erê Kurd hebûn yekem tişt Kurdê karkir hebûn. Li fabrika kar dikirin, dera kar dikirin. Talebe hebûn. Di me emir gewretir bûn, zût li wir bûn, alî karê me dikirin. Yani duê ew ê de kesî teqsîr nedikir. Lê alîkarê min ê tevî mezin ew bû ku hîn ez zimanê Almanî de min hemin bin. Yani bon servis stipendium. Û gava ez ketim Studienkolleg ê min hedayê min jî Katholisch Akademik Auslanddienst bû. Ê Bischof Konferensî Katolîko bû ê Kölnê. Ewana stipendium da min min çîçkê kanî ew bikira ew jî taban got doktor ew çana got hêrnasan got ku bes me dayî te çünkü em sed kin tu pir dixwînî. Em û spas. Demî jî hebû me zor kar dikir. Zixwax min pak dikir. Metro me pak dikir. Fabrikê konserva me kar. Yani rewşekî ew bû gava yek cara opozisyonê Ereb ser me Kurda dinivîsin em boyecîn û qundro pak dikin û dera û bû mişeref ke ez wako nebî me kesî welatê xwe nefrot me xwe jî nefrot. Bijî. Belê. Doktor ez çima te ev beşa vê doktoriyê hilbijart çi kir ku tu vê beşê hilbijêrî ya bi min gotinek gelekî xweş e bi Kurdî ya hewarçûnê. Bi rastî ev emergency ez em fikirîn me got çiqa wergera wenî Kurdî xweş e lê hatiye çûna hewarê hewarçûnê. Ev ji ku hat ku tu vê beşê hilbijêrî ji destpêkê de ev bû an çawa tu çi kir ku tu hilbijêrî? Ji ber em hînî cerrah bûn û doktorê din em wana bêhtir têguhê me em dibînin bes hewarçûn ne zêde ye. Rast e. Me nevîstiye. Rast e. Gava te medîsîn xwend, te xwendinê temam kir, tu dara îxtîsasê xwe. Ew dema jî min texdîr anestezî min ji bo xwe hilbijirand û anestezî jî çar bingeh in. Yek anestezî ye, yek pain yanî îşekî însan e, sêwem disaster medicine e û çarem intensive care e. Ev çar tiştina bingehê anestezî ne. Lê çima ji vo çara min bi hewarçûnê kir. Niha du yek şerê kendalê duwemîn bû. Ew şerê George Bush gotibû miletê Iraqê rabin ser xwe. Yek ji wan milet û miletê me rabî peya. Û ew 2 milyon însanê me Kurd bi çiya ketin. Ji agirê Saddam revîn cehennemê Tirkû. Agirê Saddam revîn cehennemê Ecem Îranê. Ev hemî rêk girîdan û ez zanim eskerê Tirkû çend penaber jî kuştin, ez wê dizanim. Û di wê demê de Xwedê zanê rayê gişî çiçke puşman bî xwest karekî bike. Avên xet 36ê ew kirin û gotin alîkarî bidin awara û penebera. Di wê demê de ez û 5 doktor em bi rê ketin ji Almanya em çûn Kurdistanê xwe. Û El Çuman min kar dikir. Li Çuman jî mobile hospitalê me hebû, Betseret. Û em li wir nav mayîna de bûn. Farojane birîndarê mayîna mirî mayîna dihatin û xelkê zar û eksîkozê jî re hişkî bûn zar û av tine bû li çiya zor gewredî bûn. Min jî guhdarê canê xwe kirim û got em hemî diçin vedigerin welatê xwe bes Kurd dimînin. Elbû ez vegeriyam ez çûm min va çar parşada min beşê hawarçûnê min berdewam kir û di beşê hawarçûnê jî ez gihêştim merkezî tevî bilind li Almanya. Yani Doktor für Emergency Medizin, paşê Senior Doktor für Emergency Medizin, paşê şef ebîm şef û gihêştim wê derê. Hev yek bû, bingehê esasî ew bû. Yani rengê zordestiya li welatê me û keresetên welatê me tesîr kir ku Erê. Vê beşê hilbijêre. Belê. Û tê bêrê min wextê li sinûrê Zaxo İbrahim Xelîl ez 10 saet mam ji bo ez 10 ton derman derbas bikim. Belê. Em ê werin belê em ê werin wira jî doktor ferqa doktoriya beşên gelek beşên doktoriyê hene ji xwe. Ferqa veya û ê din di xwendinê de çawa ye? Yani veya kêmtir e, zêdetir e, wek hev e ya zehmettir e? Ferqa wê çawa yani cuda ye an jî wek hemû yên din li gor yani guhertîtir e xwendina wê gelo? Zor cuda ye, zor cuda ye, zor. Felsefê xwe cuda ye. Nexweş bibe li Swêd tu diçe ber pejîşkê malê. Belê. Doktorê malê. Dike emelat bibe tê biçe nexweşxanê. Belê. Hawarçûnê de ew niye, doktor tê bo te. Yani ez diçim bo nexweş. Belê, belê. Û di vê dewê de du tişt hene. Yek individuel medîsîn, yani yek nexweş bê tu diçe bo wî, ya celtay qelbî, celtay mêjî bûye, aksîdan çêbûye, der çêbûye, tu bi tenê diçe wirê û tu bi tenê ye, kes alîkarî te nake. Û tu ne di odakê de qepat e, tu li ser rêkê, hemî dinya li te dinêre. Jurnalîstine, televîzyon, radyo, her çizim hemî li wir. Berpirsiyarî qat 10 qat belkî. Yek tu tenê ye, duwem alîkarî pir te tine, mecbûr tu karikî bikê, yanî tu hesabê xwe bigirê. Sêwem tu diçê bo nexweş. Parçî din, parçî kolektîv e. Yanî ne cenabê tenê nexweş e, 5 birîndarî te hene. Lê gava ez gihiştim cîkê birîndarê min zîde bû ez bi xwe nikom seytare lê bikim ew ê çûme dibe disaster. Ne dibe karîse. Bo nimûne em bêjin li Haîtî ya li Wanê zilzale ya li Derbendî Xanê li Kurdistanê zelzale ya jî bombeyê Beyrûtê ez hemî li we derna bûm. Li wir Yani katastrof zîdet e ku tu bi xwe nikone seytare lê bike. Ew cudabînî xwe her dike. Doktor em dizanin ku tu ji bo meslegê xwe ya hewarçûnê tu li gelek welata geriyaye. Em dizanin katastrof li gelek ciyê dinyê dibin û. Yanî dibin û hîn jî tu dikarî hinekî qala te dest pê kir ji xwe tu hinekî qala xizmetên xwe yên navnetewî bikî. Bêhtir yên ku pir tesîr li te kirine ya jî yên ku hinekî behs bikî berfireh. Çawa ye doktorbûna hawarçûnê çawa ye ji me hinekî tarîf bike welat bi welat ya jî li cihê katastrofê te hinek wêne şandin me hevalên me teknîkê slaytek çêkir lê hinek wêne hebûn me nedikarî em yani dilê me ro dêşiya me nedikarî em têxin wê slaytê êdî tu behs bikî ji bo ku em dîmen gelekî gelekî dijwar bûn bi rastî. Lê tu ji me hinekî behsa doktorbûna hawarçûnê bikî çawa ye û ez dizanim ku tu çûyê sînorên ew zeviyên li li ser sînorê Kurdistanê xistine navbêna her çar welata taybet jî serxet û binxet bakur û rojava û başûr ew zeviyên ku heta çav dibîne ew mayînên ew zeviyên mayîna ku heta çav dibînin bi mayînin ji me hinekî behsa wê jî bike wek bi dîmenê bi çavê doktorekî hewaçûnî belê. Zor spas bi we pirsê yekem karê zor gewre di şerî de zatı 90% ji disasterê ji katastrof û ji karisatî 99 şên de hatine bi destê însan bûye. Yani karisat bi destê însan heye, karisat ne bi destê însan e, ne bi destê mirov e. Ê bi destê însan şer e, ceng e, çekî kîmî ye, çekî biyologî ye, çekî fîzîkî ye, mayîn in û ê ne bi destê însan wek zilzal in, agir e, av e, lê mişt e û tişta ye. Ew werim ser ê yekem çîçkê di wir de min zor kar kiriye ew jî mayîn in. Ev vê suretê temaşe bikin sa eva li mobînê bin xetê û bin xetê wek hîn dibînî ez jî dibêjim mobînê Kurdistanê Bakur û Kurdistanê Başûr e û Rojava ye. Û ti ew xwe bi şerê me îro tune ye. Ev hîn 1960 ye. Tirkû 300 ta 400 metr pehn bînî û 800 kîlometr dirêj bînî Kurdistan kir du parçe. Û him bi têlê, him bi elektrîkê, him bi mayînê. Û mayînê Tirkû lê kirine gor qanûnê Yeketî Netewî, Tirkû yekem dewletê di dinyayê de ku erdê xwe bi xwe mayîn kiriye. Tu dewlet din nekiriye. Yani ne şer heye, ne herb heye, ne der heye çi 800 kîlometr dirêj bûn û 300 ta 400 kîlometr pembîn mayîn kir. Û gor peymanê Ottawa, Kanada, hemî nevnetewî dewlet îmze kirin ku mayîna rakin dundir 10 sal de. Ew peymanê Ottawa tamam bûye, Tirkû jî îmze kiriye. Li dewletê Tirkû dibî wala ez nikam rakim ku planê mayîn min dînaye nemane. Bes çi dike bi rengê din bi cotkariya re dibêje wekê inkarin mayîn rakin her rakin lê bes ser mesuliyetê xwe rakin. Yani ku canê we çû ji kîs we diçe. Erê canê we çû kîs we diçe. Û mayîn li Kurdistanê ne wek dewletê din in. Yani mayînê şer heye ku min numune ez general im û ez an va beremberê min esker dite û ez li vir girêdayî me ez li wir mayîno dînim. Bes ew şerî xelos be ez mayîno radikim. Ne Saddam kî kiriye ne Tirk kiriye. Am tam mayînê xwe belav kirine. Yani nêzîkî 6 ta 8 milyon mayîn li Kurdistanê hene. Li Angola û li Kamboçya evna her sê welatî bi mayîna belalê serî bûye. Û rakirinê va mayîna her mayîn ke tu rakir 100 ta 500 dolar masraf kirek. Zirarê tevî mezin ji mayîna tê gava lingî te dibirin ew jî armancê mayînê ne te bikuje. Yani mayîn ne tero dînoktorê kuştin. Mayîn dînoya ku tu were birînkirin. Tu birîndar bibe. Gava tu birîndar bû, çar esker, çar heval te de tên te rakin. Wekî tu çar kesa girê dide. Yani zor zor pervez e, zor karkî xerab e. Ne karkî insanî ye, ne yani mayîn di şerê hemcîhanê de karkî ne insanî tê hesê. Yek hew paşê tesîrê xwe yê nefsî zor e psîkologî. Ez xwediyê mal im. Ez malê xwe tîmar dikim. Ez pera tînim mal. Heybeta min heye kebav. Û gava min lingê xwe bizir kir hinda bû, êdî ez nikarim malê xwe îdare bikim. Zar û mecbûr in kar bikin. Ê karê zaro niye. Zarê biçin zuqaqê destê xwe vebikin, pera kom bikin heta werin mal xwarinekê ji me re tînin. Ew ê çane ez bi xwe sosyologî jî ez xwe dikujim. Yani zor zor meşakilin zor hene ji dormayînê him psîkologî him sosyal him tenduristî û li Kurdistanê bi taybet yani me nikanî ew problema bikira problemekî navnetewî. Bele. Di warê alîkariyê de rewş çawa bû di wan serlêdanê we yê ciyên katastrofê alîkariya navnetewî ya em bêjin ya Almanya a ku ciyê ku jê diçûn wek doktor alîkarî çawa bû? Yani me çi reng alîkarî li ciyê şer dikir? Çi reng belê we çi reng alîkarî dikir û yan pêşwaziya we dikirin bi çi reng ew alîkarî digirtin û rola dewletê tê de? Di wê alîkariyê de. Ez Kurdistanê dest pê bikim çünkü destpêk li wir bû. Belê. Ê min du periyode hebûn, du dewre hebûn ser alîkariyê. Yekem acil tavilê têkevim, alîkarî ê girîng gerekê bikim, dermanı, avı, xwarinı, bo tiştê acil e. Û li ser vê alîkariyek alîkarîkî nîvî ta dirêjî bikim. Bele. Par Kurdistanê me dest pê kir, me derman anî, me doktor anîn, me alîkarî operasyonê me anî. Teqrîben 56 ta 70 doktor û nursî me min Ewropa birin Kurdistanê li wir kar kirin nexweşxanê Diyana. Şarek hebû Diyana bû. Ew demê jî hikûmet nebû. Hikûmetî Saddam nebû. Em tişke serbest bûn û bi rastî ez dixwazim lokal awtorîtet yanî ê awtorîtetî me li wê derê eger çi partî me Kurdan ji hemî bêline teqsîr nekirin piştê me girtin. Yani pir piştê me girtin. û ez ê hûrî tişkî xeber dim cenabet re gava eskerê Tirkû Şirnaq bomba dikir. Bele. Me konî derman ji Kurdistanê Başûr bayno heta Cizîrê Botan, Cizîrê Botan ji derman bigihişte Şirnaqê. Nav bombardomê eskerê Tirkû. Tirkiye na yekem car dabêjim 23 sal 30 sal. Alîkarî diwem center ava dikirin malbend. Malbendî bû avakirinê protez. Ortez û etrafê senahî. Li Kurdistanê me yek ava kir. Tecrübe li Kurdistanê me kirî me li Bosna anî meydanê, li Bosna Hersek. Li wir jî min merkezek etraf ava kir û ê sewê min li Angola. Yanî mayîn li ku bûn el wir bû. Doktor dema Helepçe tê bîra te dema Helepçe alîkarî çawa bû? Berê hinekî behs bike. Dema Helepçe alîkariya ji Almanya ya ji alîkariya bi riya doktorê hewarçûnê wê demê tu anektodê te heye ji wê demê? No. No Helepçe birînekî zor gûr gewr e û zor kûr e di miletê me de. Lê Helepçe tişkî rind kir, Helepçe em kirin yek. Li Ewropa. Tê birê min birîndarê Helepçe anîn bo me Almanya û anîn nexweşxane û mandalek zarok biçûk keçikek 10 salî 12 salî ew jî li wir bû nava birîndara bû çav nedîtin. Pîrejinê me Kurda hemî hatin. Bi zarê xwe hatin derê ew keçika saniyakê bi tenê nema. Ew ê rûyê de serbilind ku ez Kurd im. Yani min pir ne dibêjim yani ew ne gerek e min zor milet dîtine. Bi rastî. Ê wek miletê Kurd bi deriyê nexweşxanê em Kurd bîn yek. Birîndar birîndarê me ye. Belê. Nexweş nexweşê me ye. Û em ê alîkarî bikin. Ew keçika jî xelkê Hewraman bû, Helebçe kurmancî nizanim. Kurmancê me Kurdê me Ewropa jî Almanya bi taybet piriyê xwe kurmanc in. Bes hiç nebû problem. Lê me bi rastî me nikonî alîkarî bikira çünkü destê me girêdayî bû. Îranê rêk girêdabû, Tirkû nedihişt, Sûriyê nedihişt, Iraq di herbê de bû, miletê Kurdê me şerekî ne şerê me de bû, ne şerê me bû. Lê Almanya bi çi rengê alîkarî kir? Gerek em wê jî bêjin. Almanya çekî kîmî da da Saddam Husên. Almanya çekî kîmî da Saddam Husên. Û tiştek neda me. Fa bo birînê me kûr e û me nikonî em ke berpirsyarê Kurda nikonîn wê birînê derman bikin, qepat bikin, dersa jî bibin. Me hiç tu alîkarî ji wê dersê nebirin ji kut ne bes Helebçe, hemî Heleb, Enfala, 8000 Barzan, ji Efrînê, ji Cizîrê Bota, gava mendal zar û tê kuştin dikin buzdolabê. Eskerê Tirk û lêrê derkeve. Em serê tu miletî nehatiye. Tenya bi serê me hatiye. Keraset pir in doktor kulê me îro îşev tev rabûn bi rastî. Wayê me re bi doktorekî hewarçûnê re sohbet bike mijar dijwar e, giran e. Tu bi salayê rêveberiyê dikî û Xwazim veya ji te pirsim tercûba te tecrûba te gelekê. Dema tu vedigerî li salên 30 salên dawî ya jî 40 salên dawî dinerî tu serkeftin û kêm serkeftinên xwe çawa dinirxînî? Bîranînê te çi ne? Bi erebî dibêjin zikreyat, kurdî bîranîn. Yên serkeftî ku dilê te keş û xweş dikin û yê ku tu dibêjî ax xwezî min ev jî bikirina kîjan in çi ne? Tu qet lê difikirî wek Min nedixwest barê te giran bikim û Wala îro bera giran be. Îro bera giran be. Armancê me ew e ku em dersa ji ew ê xwe ben. Lê ez te re bêjim bi çi rengê ez kêfxweş bûm lê. Belê. Gava ez ketim bi tayarê li Berlîn çûm Vienna û li Vienna li Hewlêrê derketim. Açiqa xweş bû. Ne eskerê Tirkû min dî, ne eskerê Ecemo min dî, ne eskerê Erebo min dî. Ez derketim alê Kurdistan bilind bîye. Min çû surete kişand yek hat ba min got qedexeye tu surete bikişî. Min got ku tu bûrê bin rastê bikişî. Çi tê bike. Dilxweşiya me ya yarê. Ew dixwazim li Amedê jî bibînim. Hêvî Herim Sîwasê jî. Herim Erzurumê jî. Entabê û Meroşê jî. Belê. Ez dixwazim wekî tarê kevim herim wê derê yanî hew lê dîsa alîkarî bû min pir bû. Mesela gava em çûnî Haîtî. Tu doktor telefon min kirin got doktor got qe xwe nolivîne min got çi got xwedê em ê herin. 24 saet û min ji wan re teyara heciz kir, cih girt û ew kir û gihiştin Haîtî. Û alîkarî zelzelê kirin. Yanî bi tenê tu nikanî karekî bike. Zor alîkarî ya doktor bên, şweser, nars bên, îdarî bûn, hunermend bûn. Yani zor spasî dikim ji hemî re û ji ku xweşim. Bi rastî jî ew te cenabê çerê komelê kir. Belê min ê erê komela te heye a ji bo a bo alîkariyê yanî te bi xwe ava kiriye. Belê hinekî ji me re behs bike belê. 1991. Em pênc doktor li deriyê İbrahim Xelîl derbas Zaxo bê. Û ez jî İngilîzî nizam. Doktorê min zane. Ew ê demê em ketin hundir eskerê yek girtû derketin kişiyan. Paşê îvarê wenkî ji bo me mîtîng çêkir, brîfîng çêkir. La hîn kî ne, hîn çi ne, hîn ku tên. Wala em doktorê Nordrhein-Westfalen û Brandenburgê ne. Çi programê we heye? Xwedê em li herêmê Soran, li Diyana û li Çoman alî ku Anî navê me di data bank qeyd kir ku me evakuasyon bike eger şer bû. Belê. Ew nava ba me mo. Ew nava navê me ye International Emergency Help. Û bi wê rengî parçavakî qanûnî nevnetewî paristî hat ji bo me. Bi wê navê em çûn Sarajevo, bi wê navê em çûm Luanda, bi wê navê em çûm Sri Lanka, tsunami, Haiti, Uruguay. De miletê Tirkû de jî me alîkarî kir, Kazxistanê û Qirxizistanê û wir jî me alîkarî kiriye. Heya zelzele İzmîtê el wir bûm jî. Belê, belê. Yani û tim jî ew gava ye. Gava yekem tiştî ecele gerek û ser wê tişkî din ava bike û dirêj bibe. Belê. Belê. Doktor em werin ser em bêjin keraset, em bêjin afet, em çi navî lê bikin korona. Ew bi xwe jî wek disaster, ew bi xwe jî wek katastrofekê ye ji ber ku hemû mirovatî dayî ber xwe. Her çiqas me re car car hêsan jî lê dinere lê dijwar e can digire, can dibe. Gelek hezkiriyê me jî birin em aniha jî taziya hezkiriyê xwe de ne. Di wî warî de erkê te yê hewarçûnê çi bû ya jî di warê korona de hûn çi dikin di beşa hewarçûnê de? Çawa ye tu karê hinekî behs bikê? Ez bi xwe ne vîrolog im. Ez doktorê hewarçûnê me. Û bo me zor vêket nexweşxaneyê me de 30 kes vêket nurse de. Virus em zanin çi ye? Em zanin li ku ye? Û DNA wî jî em zanin, RNA wî jî em zanin. Û me zanî ê belav bi jî bibe. Polîtîk yekcar û karikî dike ne baş bû. Sînê me re negot, Çînê me re negot ev ba min heye. Eger destpêk jî xeber bido me karî tedabîrê xwe birisand. Yani niha pelê sêwemîn ser me dite. Û pelê sêwemîn de telqîhê me zor zor yani aşlekirin infong hêdî hêdî dimeşe ne wek em milet dixwaze. Û dermanê me yekem ew paristine paristine paristine. Ezîz dilekî de keçke jinekî de Ezîz dilê min jî bû ew jî çû rehmetê doktor Nemam Xefûrî di bal Swêd. Zor zor Hîn taziya wê de ne bi rastî dilê me hemû ya êşandin pir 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 li ber ketin gelek hevalên din jî rast e. Doktor tu xebata navnetewî dike û rewşa korona jî kêm zêde tu jî mîna me hemûya û wek doktor jî tu dişopîne agahdariyê te yên li ser rewşa korona li Kurdistanê hene. Û tenê nimûnekê bêjim li Ewropa em di nav çar vaksîna de ji xwe re hildibijêrin. Ew li kisa me heye. Li Kurdistanê ez ne şaş bim li Rojavayê Kurdistanê ji xwe vaksîn neçûye. Tu ser wê jî çi dibêjin? Li ser korona û Kurdistanê û vaksîn li Kurdistanê. Yani Li Rojava WHO yani Yekîtîna Tenduristî Cîhanê 642 doz belav kiriye gor agahî hatin. Ev bi xwe örgütek wek rêkxwerawekî Yekîtî Netewî ji bo 3 milyon 4 milyon insan were 642 doz bide ew heqaretî cîhanê insan e. Belê, belê. Ew rasismos. Ew irqçilqî ye. Yanî ku Kurd eskerê Tirk û Kurdan nakujin bila korona werin kuştin. Ew WHO giring ku em rabin berember wê biskin, em bêjin çi ye ev mesela. Tu çima 4 milyon Kurd ra û ew 4 milyona ji wana çend kes penaber û bin xetê feqîriyê de di 642 liqhatîne. Ev qebîl nabe. Sêwa min dixwast tişkê ser rewşê me diaspora li Almanya bêjim ke. Belê, belê. Ême em duwemîn grûpê migrantin li Almanya, Kurd. Kurd, belê. Duwemîn grûp. Ta rîj ta roja îro Almanya bi îdentîtêtî me, bi nasnameyê me îtiraf nekiriye. Gava zorê me tê dunyê girîng zorê me biçin bo konsulusê Tirkû kaxitkê bênin ku ev nava qebîl dibe. Bele. Bo me yekgirtî heye li vê derê komeleyê komiteyê Kurdistanê Kurda li Almanya. Çi xwe şer kir ku broşûrekî bi navî bi zimanê Kurdî ser korona were der. Bele. Bele. Di referendumê Mula Mesûd Barzanî li ser Kurdistanê berî yekem kes Almanya li berember derket. Ne bes berember referandum derket. Berember çarenasê miletê Kurd derket. Bele. Yani tişkî bêjim eskerê me Kurd di leşkerê Sûr de li berember Hitler Nazî li Berlînê şehîd ket. Me ev welata azad kirî ji Nazî. Bav û bapîrê me li vir hatine kar kirine, ev welata ava kirine. Em li vir dijîn. Ev çû heqê me heye, ew ê me jî heye. Yanî ev dewletî me niha bi rengekî miletî Kurd li vir hiç pê îtiraf nake. Tişkî zor zor ecîb e, giring em hemberê biskin. Yanî hiç qebîl nabe tu nexweşxanokê peşmergar û li Hewlêrê çê bike û tu 1000 tank bide eskerê Tirk. Belê. Doktor ez xeberek xweş bidim te bidim temaşevana jî li Almanya agahdariya berfireh bi zimanê Kurdî li ser korona tune bû û civaka Kurd salek berê 2020 dor salekê ye doz vekiribû ji bo ku agahdariya berfireh li ser korona bi zimanê Kurdî jî hebe. Vê hefteyê me xwend cihê kêfxweşiyê ku Civaka Kurd di wê dadgehê de qezenc kiriye û hikûmeta Almanya bi 23 zimana agahdariya berfireh li ser korona derxistiye û zimanek ji wê jî Kurdî ye. Dixwazim li vir civaka Kurd pîroz bikim ji bo vê xebata wan bi rastî cihê kêfxweşiye ye ku korona can dibe, can digire û Kurdistaniyên li li Almanya agahdariya ji bo tedbîrê ya berfireh bi Kurdî bi zimanê xwe bixwînin du cara karekî pîroz kirine mala wan ava. Dixwazim wêya jî bêjim ji ber ku te behs kir te got tune bû û ciyê bi rastî bi hezara milyona Kurd li Almanya hene ev ya xeberek xweş bû ku werê piçekî dilê me hênik kir spasiyê dikim. Belê doktor. Mijara me korona korona ye. Pirsekê li ser Tirkî jî ji te bikim. Tirkî usulên Ewropî yê ji bo qedexekirina korona li ser civaka xwe ferz dikin lê bê ku amadekariya bingehî ya civakê pêk bîne. Ji bo çavê Ewropiya boyax bike qedexe wana geştyariya turîstîk ji ser wan re bi van usulan pêk tîne xelk perîşan kirine û taybet jî Kurdistanê. Tu li ser vêya çi dibêjî? Aniha 17 roj qedexeya korona heye li hemû Tirkiye û Kurd yanî hewar hewara xelkê ye ji ber ku xelk feqîr in, xelk neçar in û zemîna bingehîn jî tune. Wek bi çavê doktorekî tu çawa lê dinêrî? Yanî wê ev 17 roj qedexekirin çi parastina korona bide civakek ku bingeha wê nehatiye amadekirin? Spas vê pirsê re wek agahî bo min heye ku gava te bi cemaetê re te ku dermekeve ji mal temam bes gerek tu ji wan re jî xwarinê amade bike, pere amade bike, avê jî amade bike, derman jî hazir bike ew tişto niye. Dermanê dibin jî dermanekî antîvîrostatîk e ji ê Rûsya dibin. Ew jî ti tesîrê xwe ilmî tana nebûye. Li dewletê Tirkû zor zana ye. Zane çû tengêsê te bi armancê xwe te hê rind girî bide û korona jî ew dike û tişt zelzela do jî bêli bû zelzele wanê şinî werin alîkarî bikin diçûn mala digeriyan kaxit hene lê tune ne partûkê kurdî ew tişta ew Erê di nav sendoqê alîkariyê di alê Tirka derdiketin û tiştê wa. Belê. Gelek. Ji bo ez pir ser rewşê Kurdistanê û Bakur û korona nikom bêjim bes ez dizanim antîvîrostatîke tê avakirin ew jî hîç tesîrê xwe niye. Û ev îzolasyonî çê dibe vê tedbîr û vê piştgirtî ew jî nikone berdewam be yane. Belê me pirsek dît birêz Guhar Mamo pirsiye dixwazim ji te bipirsim doktor min ê dawiya bernameyê ji te li ser projeyê te bipirsiyane bes pirsa birêz Guhar Mamo balkêş e dixwazim ser navê bipirsim ji te. Deqakê. Birêz Doktor Ekrem Nasan harîkariya herî mezin zêdekirina zanîngehê me ne. Gelo projeyên te projeyên te de tune ku avakirina zanîngehek ya medisîn bi teoriya medisîna Almanî ve? Bi Xwedê ev pirs kî top li ciyê xwe ye zor spas. Ya got xwişka min delal bizare. Xwedê ez jî amade me eger grûpek hebe em biçin bo rektorê unîversîteyê bo xwe em wir texrîc bîme û simetê me pir pak li wê derê elhamdulillah em konibin Dostiyê mobînê du unîversîtetî kurdî ew bikin bi halê tenduristî ya jî bi taybet fakulteyekî medîsîn ji bo talebê Kurdistanê û Rojavayê Rojhilatê Nêvîn amade bikin. Belê. Spas doktor. Em ser pirsê hinek pirsê xwenî diaspora ez dixwazim ji te bikim. Wek hema bi vê pirsê girêdayî diaspora ji bo te çi ye? Xebata li diaspora li Ewropa dikare çawa bimeşe? Em xebata li diaspora dikarin çawa xurt bikin di nav akademîsyena de, di nav karkera de, di nav malbatan de, di nav komela de têbiniyê te çi ne, pêşniyarê te çi ne? Tu dixwazî çi bêjî li ser vê ya li ser diaspora û xurtkirina diaspora bi vê pirsê jî girêdayî hinekî? Ez ke no gotinekê bikim şole kes nexeydi. Xeydî jî em çi Em Kurdê diaspora em bi serê xwe kar bikin em ê pir mesela pêşxin. Siyasetmedarê me yê Kurd em ji kokê xwe dûr xistin. Yani em êdî ne Kurdistanî ne. Em filan partî ne, filan partî ne, filan partî ne. Em bêjin genosaydê Ermeniyo. Em zanin li Kurdistanê sê millet dijîn. Kurd bûn, Jiwû bûn, Ermenî bûn. 1908 Seîdê Nûrsî welatparêzkî Kurdî ye. Dibêje Kurdistan ê Kurda ye, Kurdistan ê Ermeniya ye, Kurdistan ne ê Tirka ye. Belê. 1908 Abdulkadir Nehrî gava 1909 li Şemzînanê digere dibê em û Ermenî biran in. Gereke em kongreyê xwe bikin em lev werin. Genotsîdê Ermenistanê ne ê Ermeniya tenê bû, miletê me hat qirkirin. Miletê me Kurdî hat qirkirin. Yani Ermenî ser diaxivin, Rûs ser diaxivin, Îranî diaxivin, Fransa diaxive. Arşîvê eskerê Elmanya tije dokument e. Lê Kurd ser naxivin. Em nikan ser bo. Bes em jî hatin qirkirin. Her Kurdistanê sor erdê 8000 sal bê bav û bapîrê me me berda. Yani eger em Kurdê diaspora. Li diaspora bi serê xwe bana noma me em jî genotsîdê Kurdistanê hatibî qebûl kirin. Bes çi pêwist e? Înstîtût gerek in, dokumentasyon sentrum gerek in, informasyon gerek in, informasyonên wek fîlm, dokumentasyon, pirtûk, yanî regelmäßig gerek periyodike çêbibin ku em van miletî heqî wa pêdin. Çixwe însanê me li Bosporus miriye. Ha? Yekem înstîtût me gerek in got ew ê min û em bi serê xwe bin. Çîçke em bi serê xwe bin. Keşmişaş min heye ez dixwazim bêjim eger în alîkarî bikin pir xweş e. Em kongreyê Kurdê diaspora yekem ava bikin. 3 milyon Kurdî me li Misirê hene. Li Qirgizistanê, li Tacikistanê, li Azerbaycanê Kurd in ha. Yani xeyalê xwe, hilmê xwe Kurd erdê Kurdistanê. Li Ewropa. Dilê wan ji belê. Erê. Dilê wan ji bo Kurdistanê davêje. Erê, yani ez ecîb dimînim. Û em li Ewropa yekem kongreyê Kurdî Kurdî diaspora. Eger ew piştgirtiya bibe pir xweş ew ciyê xwe ye. Belê, belê. Doktor Kurdên diaspora dikarin çawa aktîv alîkariya Kurdistanê bikin têkiliyê diaspora û Kurdistanê divê çawa be ji bo ku aktîv be? Me got pî û pel ji kûkê xwe cuda nabe. Belê. Em ku de herin em wê wê erdê ne, wê axê ne. Kurdistan jî rêberê yanî berpirsyarê Kurdistanê taybet ê Başûr û ê Rojava giringê xwe çîçkê vebikin. Belê. Dilê xwe vebikin, deriyê xwe vebikin, malê xwe vebikin. Zor ilimdarê zanyarê me Kurd hene dixwazin alîkarî bikin li wirê. Rêgil yanî herdem biçin wê derê, kongre li wir çê bikin, kongreyê ilmî li wir çê bikin, ê tenduristî, ê sosyal. Çekî kîmî, kengî kongrek navnetewî kîmî li Helebçe ava bûye. Yani vê ew de mara konu zor alî em jî kon alîkarî Kurdistaniya bikin, em ji wan li vir derya ve bikin. Di hundir parlemana de, di hundir partiyê de, di hundir hikûmetê de, di bêlî li Ewropa êm hom Brusel, Geneva, Washington yani ed ma em kon ji wan derya ve bikin, em kon wan biçin bes hew jî gerek em bi hev re kar bikin, bi hev re kar nekin nabêt. Belê. Doktor em hêdî em hatin dawiya bernama xwe. Gotinê te nî dawî daxwaziyên te tiştekî ku tu dawiya bernameyê ji me temaşevanê me re bêjî parve bike. Em hatin dawî. Bi Xwedê gotinê min tevê dawê Tirkû dixwaze were Yekîtiya Ewropa ew ji nikone têkeve û nokeve jî çunkî kilîtê Tirkû ji bo Yekîtiya Ewropa serxwebûnê Kurdistan e. Gerek e suverenîtêt siyadet suverenîtêt ê Kurdistanê şîndo vegere jê re. Û ez hêvî ez spas dikim berê gişt ku bo cenabet bi taybet û bo tîmê te û bo binyar êlme dinirîn jî ku ew şans da min ev genca re bi xorta re bi ciwana re xwe vekin xwe vekin bixwînin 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 xînc xwendinê tiştek me bi ser naxe û ew xwendinî we kiriye çima axê me yani ez li vir mirim Çi cudayî heye min li vir di tirbêkin lê min li meydan û li gundê me di tirbêkin. Axê meydan û axê bapîrê min e. Hemî dor di tirbê de ne. Çünkü em gava em dimeşin em pêl axê xwe dikin. Axê em jî hatine gerek em ji bîr nekin. Lê welatê em nehatine jî gerek em îhtiram bikin. Qanûnî wa îhtiram bikin, adetî wa îhtiram bikin, ez ê neginin wana. Ewa çû alîkar yani min nikanî ev karo bikiro eger Almanya alîkarî min nekiribû. Min nikanî ev karo bikiro eger Wezaretî Xaricî Almanya alîkarî min nekiribû. Ji bo wê ez hêvî dikim em hemî sax bin, hemî tenduristî bin û bela li serê miletê me kêm bibe û xortên me bixwînin. Gelekî spas Doktor Ekrem Nasan, gelekî spas ji bo beşdariya te, spas ji bo ku te kar û xebata xwe û hestên xwe bi me re parve kir. Doktor ez dixwazim dawiya bernama xwe de kampanya zimanê Kurdî bînim bîra temaşevanên me yê Çarpel Medya. Hemû kesên hal me temaşe dikin em kampanya zimanê Kurdî wek hûn dizanin li Bakurê Kurdistanê 21 Sibata îsal dest pê kir ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û yê perwerdê li Kurdistanê û li Tirkiyê kampanyayek berfireh dest pê kiriye. Em dixwazin di dawiya her bernama xwe de ya jî destpêka her bernama xwe de em vê kampanyayê bînin bîra we. Lînka kampanyayê hevalê me anha anîn ser monîtorê hûn dikarin wir binerin. Li her deverê înternetê li her derê ev kampanya heye. Ji bîra nekin îmze bikin. Heger we îmze bike îmze nekiribe xemsariyê nekin ji ber ku hîn berdewam e bînin bîra heval û hogirê xwe cîranên xwe malbata xwe belav bikin ji bîr nekin dilopek dilopek jî ji bo ku zimanek ji mirinê xelas bi zindî bimîne pîroz e. Ew dilop jî ew îmza we jî ew dilop e û ew îmza we pîroz e. Veya ji bîra nekin piştgiriya kampanya zimanê Kurdî bikin. Em ji niha de spasiya we dikin û her em ê dîsa bînin bîra we. Dixwazim sibe 12 Gulanê ye roja dardekirina sembola berxwedan û şoreşê Leyla Qasim û hevalê wê ye. Di 12 Gulanê di sala 1974an de ji aliyê rejîma Basa Sedam ya Iraqê hat Leyla Qasim û hevalên xwe hatin dardekirin. Ez Leyla Qasim û hevalên wê û di şexsiyeta wê de hemû cangoriyên tekoşerên serxwebûna Kurdistanê bi rêz bi giramî bi bîr tînim. Em gotinê Leyla Qasim yê beriya darvekirinê ji bîra nekin ku digot Leylayek here wê bi hezaran Leyla vê tekoşîna azadiyê bidomînin. Ez bi serfirazî xwe dikim goriya doza netewa Kurd û Kurdistanê. Ez dilniya me ku bi hezaran Leyla Qasim wê barê şoreşa Kurdistanê hêlgirin û wê vî karê pîroz bimeşînin. Ev gotinên Leyla Qasim hîn jî ji bo me zindî ne. Hema bêje li her mala Kurdistanê navê keçekê Leyla heye, navê Leyla zindî ye, wê zindî jî bimîne. Wê Leyla Qasim û tekoşerên mîna wê herdem di dilê me de bijîn. Ez dixwazim bi van gotina dawiyê li bernameya xwe bînim. Leyla Qasim bi bîr bînim û em wê zindî bihêlin tekoşîna wê. Spas Doktor Ekrem Nasan, spas ji bo beşdariya te û spas temaşevanên Çarpel Medya ji bo ku we li me temaşe kir. Dema we xweş be, dilê we geş be. Êvar baş. Xweş be. û ez zor tişkî zor kêf xweş im ku ev interview bi zimanê Kurdî bû. û min hîç bawer nedikir ku li Swîd li paşî dunyê jenik xanimekî wek cenabet bi Kurdî wankî biaxive û ji min baştir biaxive çimkî ême meydan û Efrîne ji me ji me kes Kurdî nizane. Ez zor te spas dikim, zor tîmê te spas dikim û temaşevanê me hemû spas dikim û spas buwarim. Em jî spas dikin. Her hebî di kar û barê te de serkeftinê dixwazim doktor her hebî mala va bî. Spas. Êvar baş. Êvar baş.